Hunermendê Rojavayê Kurdistanê Hejal Elana stranek netewî bi şêweyê vîdyoklîp belav kiriye. Bi bûneya salvegera 42em ya koçbarkirina bavê netewa Kurdî Barzaniyê Nemir, hunermendê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Hejal Elanê stranek nû bi navê Barzanî li ser Mela Mistefa Barzanî derxistiye. Stran ji gotinên Dilovan Mela Mecîd e, awazên hunermend Hejal Elanê bi xwe ne, tomarkirina muzîkê jî Bengîn Neso ye, mix Reşîd Elanê û wênegirtin Harûn Vîdyo, li ser montaja klîpê jî Ezîz Gotî kar kiriye. Hunermend Hejar Elanê ji dayî bûye bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ye û di dema niha de jî nişteciyê welatê Elmanya ye. Hunermend Hejar Elanê kopiyek ji stranê taybet ji bo Rêbaz News şandiye. Em bi hev re bişopînin.